Sala not û sisiya de min kaseta yeke ê siyemîn derxist, yek do sê gelê me qet natirsê. Ya yekemîn ez keçim keça kurdan im, ya di do sorgula min e, ev ya siyemîn jî not û sisiya de me ev çap kir derxist. Piştî derketina wê ji aliyê dadgeha dewleta tirk mixabin bo girtîgehê ji bo min nêzîkî Biryar hate stendin 15 sala hepis dane min. Ji wê yekê ez neçar mam go ez nekevim zindanê de ez derketim derveyê Ji bo ku tu karibî di hunera xwe de jî berdewam bikî. Belê belê. Bes teqrîben em neçar man em hatine Rojavayê Kurdistanê em ji Bakur reviyan hatine vê derê em li vê derê em qederê heft heşt meha man li Rojavayê Kurdistanê. Sala 31 sal berê. Belê. Em li vê derê man piştî keça min pîroz li vir çêbû. Em ji vir derketine çûn Ewropayê. Em çûne Almanyayê. Teqrîben 13 14 sala jî em li wê derê em man û em nikaribûn neçar mabûn em herine welatê xwe ji ber me tiştekî destê me de tune bû ne pasaportek ne tiştek. Me li kar û kar û xebatê xwe li wê derê bi rê ve bir.